Bajarê Êlihê li bajarê Batmanê dema hûn bipirsin cihê ger û geştî, cihê seyranê, cihê geryanê ku derê ye? Bêguman dê her kes ji we re bêje Hesenkêf. Suryaniyan jê re digota Hesenkêfa, Ereban jê re digotin Hesnî Keyf, Kurdan jê re got Eskîf û di dema Osmaniyan de jî Tirka jê re got Hesenkêf. Hesenkêf bajarokekî ye ku tarîxa wî eseh, teqez nayê zanîn. Li gor kolan û lêkolînên jûnwarnasiyê dîroka vê bajarê digihê 10,000 salan. Ji Asûriyan, Hemdaniyan, Eyûbiyan, Ebbasiyan, Emewiyan, Selçûkiyan, ji Merwaniyan, ji van hemû şaristanî û dewletan re vê derê mazûvantî kir. Lê serdema xwe ya zêrîn di dewra Artûkiyan de kir ku paytextê Artûkiyan bû. Ji ber ku çemê Dîcleyê di nav de diherike û kevirên wî ji bo kojandinê guncav e, 6000 şikeft di vê derê de hene ku hûn li milê min ê rastê dibînin. Ev şikeft yê tenê ji vî aliyê de yê ku tê xuyayî ye. Ji dewra van hemû şaristaniyan hem mizgeft hem jî dêr di nav vî bajarê antîk de heye. Lê ji ber ku biryar hate standin ku ev bajar dê bikeve binê avê û seta Ilusoyî li serê çêbe, niha çarenûsa wî çarenûsekê reş e. Dema ku ev der tijî bû, ew minara ku hûn dibînin ku minara mizgefta Eyûbiyan e, tevê wî hemû şûnwar û berhemên yê ku hindekî emrê wan 10,000 sal e jî dê bikeve binê avê. Ev tê wateya ku set li vir çêbe, ev bajarê antîkê qedîm dê ji holê rabe. Lê ev seta ku li vê derê jî çêbe tê tenê 50 sal hewcedariya vê memleketê bibîne. Çi ji aliyê ceyran û kerebê, çi jî ji aliyê avdayînê. De bifikirin. Dîrokekî ku 10,000 sal li ser van keviran hatiye kojandin û hatiye lêkirin, dê ji bo 50 salan were qurbanî kirin. Belkî di salên borî de ku di nav vê sikakê, di nav vê kuçeya yê Heskêfê de hûn derbas bûne, belkî hûn ê wiha bi rehetsî û bi hêsanî nekarîna derbas bin ji ber ku turîst hebûn, gelek zêde turîst hebûn, gelek zêde gerok hebûn ku niha kelha hatiye girtin. Bi rastî sirkulasyona turîstan kêm bûye ku wextê muşterî tune bin jî û rojî û remezan be û germ jî be wiha Moral tune ne. Digot ji xelkê me Bidlîsê yekî pirs kirine. Gotine Bidlîs çima pêş de naçe? Gotiye bavê min 11 meh bin berfê de û mehekî ji Remezan e. Çawa pêş de here? Ji hem ji ber ku meha Remezanê hem jî ji ber ku kel hatiye girtin. Heskîf çawa niha rewşa Heskîfê çawa? Heskîf wellahî dimire ev ew çê dibe. Baraj. Baraj çê dibe. Dora bi keleyê digirin. Yanî tu tên virê do nav tozê mozê de dimênin. Tu ji kîjan miletê ye? Tu remî tu. Ez remî me gundediyêrî me. Remayê remayê jorî ya remayê jêrî? Remayê jorî biyelî biyelî. Keferzo bi kîjan alî de dike? Keferzo ve li vira ve Remanê pişta Remanê ya. Gundê Emînê Ehmed ne? Emînê Perîxanê. Ew jî mala me ya wî li bûr e lûr jî heye mala me. Pekî stranekî li serê hatiye gotin tu zanî yan na? Miredê kinê dibêjê. Bavê bavê Şikrî ne? Bavê Şikrî erê. Siwarê çi? Siwarê sîqla? Belê Eynûlê. Ez dixwazim balê bişîme ser vê yekê jî ku hûn dibînin gerok û turîst hatine li vê derê li ser tîşortê wan jî dibêjin destê xwe nedine Heskîfa me û ji Melatiyê hatine ji Mêrdînê ji Entabê Urfa û Diyarbekir hatine. Gelekî hewldan çêbûn, gelekî xelkê tekoşînekî di derbareyê vê yekê de da. Lê dîsa jî mixabin ev baraj hate çêkirin. Hûn Kurdî dizanî yan keke? Heval. Saça. Merhaba heval. Eva. Kurmancı nizanim. Kurmancı nizanî. De baş e. Nizanim tu zanî yani. Sen nizanim zanî. Nereden geliyoruz? İstanbul'dan geliyoruz. Bu kültürün içinde Asurlar var, Süryaniler var, Keldaniler var, Kürtler var, Türkler var. Bunlarla kalacak bütün izleri yok etmek. Orijinal olarak Malatyalıyım ama. Xelkê Melatî Kurdekî ye lê belê niha Kurdî nizanin. Pêncî û heft hevalên ku ji derve hatine li vê derê hem ji bo protestokirinê hem jî ji bo xwenîşandanê hatine vê derê em bêjin mala wan ava û oxira wan ê xêrê bî. Ser çavan. Ser çavan. Herçend niha turîst û geştiyar û gerok jê kêm bûbin jî hê jî ev sikaka ku diçe ber bi Mizgefta Eyûbiyan ji bo kelûpelên yêt diyariya ji bo yê xelatiya. Ev kelûpelên ku yêt li bajarê Hesen Kêfê, Heskîfê ku bi destkarî hatiye çêkirin. Li vê derê hê jî cihê xwe digirin lê rojê wan jî kêm maye piştî demekî dê ev jî bikevne binê avê lê dîsa jî hê bazar em bêjin vekiriye. Ji şara bigire û ji şalpê serê jina bigire û çenta bigire ji tiştên zîvkariyê û ji yê xelatiyê hemû li vê derê têne firotan. Kekê min ev aşê te bi çi ne fiyetê wan? 75 e. Gelek xweş e. Yanî ji te xweştir e. Tu çawa rûnê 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 weziyet tu bi rojî rûnê rûnê cî te xweş e hênike yanî hundir hênike û li vir jî te xwe li vir müşterî jî tune elhamdulillah baş e. Wa te hatiye. Te hatiye ne bes e. Wala bes e. Müşterî çanin hatin çûn kêm bûye baş. Rojiye kêm kêm min vege. Piştî eydê inşallah millet were. Dim qe rojî jî hinekî zor daye te. Wala da ya. Lêv jî terikî ne tu bînî. Na. İlgiya xelkê, eleqa xelkê ji bo Hesekêfê heye. Heye heye. Heye bin avê de menê ya millet tê, saf tê. Yani hinekî jî hinekî jî ji bo çi têne Hesekêfê wekû biraderê min navê te me navê te ji bîr kir. Nihat. Nihat dibêje yani yê ku mane jî dibêjin cabise em zû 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 hene Heskêfê heta ku di binê avê de nemaye hêj ku di binê avê de nemaye em çi zû bibînin yani ji bo jî tên. Nîhat jî van tiştan kelûpelên yê xelatî û diyariya û pêlî stoka din bînin cûr be cûr çêkiriye. Li vir xelkê dixapîne. Gofta bixapêne millet jî xapêne. Dibe ez ez sebra te test dikim çika bi rojê ez heta kengê dikarim heta kîja hedê dikarim te hêrs bikim. Tiştê me ye heta piştê esirkiyê însan dikeve hinek. Yani hêrs dikeve ne? Li vir jî me nîşan kêra wî jî heye min dî hêja dest hêja hêja destê wî ber bi kêrê ve çû. Destê xwe avête kêra xwe. Lê baş e înşallah tu baş î. Piştî eydê vera em ê çay jî vexwin em ê her tiştî vexwin. Xwedê tevayî şên Nîhat be Nîhat wa du heb turîst hatin. Zîwan ke bêje bêje were kel û pela bistînin. Meha Remezanê de ev e çi ye ev çi geriyan e ku hûn derketine hatin. Wala em em Hûn ji ku derê kêfî hatine? hatin em ji Batmanê hatin. Ji Batmanê hatine ev cara cara çendan e tu hesa kêfê dibînî sed yan 105. Ema heta dibêjim dîtî. Tu têr nebûye jî. Na têr nabim. Xwişka min hevjîna te ye, xanima te ye. Çika tu xwebdarî em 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 baş xwişka min jî bibînin. Ew ew nû zewcîne bawer ke ne ve balayî ye yani hatine. Nû zewcîne. Wala nizanim xwişka min xwe diveşîre dibê xey bûka taze ye. Şerm dike. Ne baş e bereket kêfa we bijî. Nihat ji xwe re dehem mişteriya dîtiye ew jî ez wan nerevînim. Em biçin ber mizgefta Eyûbiyan mizgeftekî bi nav û dengê li Heskîfê. Ez du kelîme, du cumle, du hevok jî behsa wê mizgeftê ji we re. Belê mizgefta Eyûbiyan ku me behs kir ji aliyê Siltan Silêman yê Melîkê Eyûbiyan de ku di sala 1509 de ev mizgeft hatiye çêkirin dîsa şûnwarekî li bajarê Heskîfê yê gelekî balkêş e. Minara wî dixwazim bime nîşanê we û taybetiyekî wî dixwazim bi we re parve kim. Ev minare ka lê binêrin fekin. Heger kesekî li jor be û kesekî li jêr be yê jor bixwaze were jêr yê jêr bixwaze here jor. Di heman demê de ku ev werin cem hev, bi rê de hevdu nabînin. Bi geometriyekî bi vê rengê hatiye lêkirin, hatiye çêkirin. Yê ku meraq dike bila were lê binêre. Wekî din şikeftên ev ê ku li hember hûn dibînin, ev hemû dê ev şikeft jî kevne binê avê. Heskîf ciyekî xweş e. Nemaze tam niha wextê Heskîfê ye. Ji bo dîtina Heskîfê wextê herî guncav anha ye. Ji bo çi? Hêj ku bajarê Heskîfê neketiye binê avê. Eger di Remezanê de zehmet be jî piştî Remezanê miheqeq werin bibînin, pêşniyariya birayê we ye ji bo we. Yanî Heskîf dema ku mirov tê li nav bazara wî digere nava kafeyên restorantê wî yê otantîk digere bi rastî meriv rêwîtiyekî jî ji bo zarokatiyê jî dike ku ha kulind û van dîzik û ciran. Çêkirina kafeyên gelekî otantîk hatiye çêkirin li vê derê. Bi rastî xizmet li vê derê modern e lê bi kel û pelên folklorîk yê ku serdemên zarokatiya mirov yê wan jiyana gundan yê gundewarî û kurdewarî tîne bîra mirov li vê derê wiha Kafeyê bi vê rengê çêkirine. Lê ev kafe taybetiya wan jî ew e ku li ser çemê Dîcleyê û wiha sêra wî gelekî xweş e. Li aliyekî heskêfa nû mirov dibîne, li aliyekî. Kumbetên yê kevnar dibîne li aliyekî çemê Dîcleyê dibîne bi rastî sêra li vê derê gelekî xweş e û ji ber ku Remezan in hev rastî hinekî kêmasiya muşteriyan heye lê belê ew kesên ku hatine Heskîfê bêguman li vê derê kêliyên xweş derbas dikin ez dikarim lê zêde kirim. Ez benî ev der bajaroka Kercosê û gundê Bêcirman e. Gundê Bêcirman hûn dibînin ku li wê derê li pişta min e. Bêcirman navekî ecêb e. Bêcirman yanî mana xwe yê ku bê curm in yanî yê ku bacê yanî bac yanî vergî nadine dewletê. Dema desthilata dewleta Osmanî seyîdan ne curm dana dewletê ne jî leşkerî dikirin. Ji ber wê jî navê vê gundê wek Bêcirman ma. Lê piştî Komara Tirkiyeyê şên bû bilekes hikûmeta Cumhuriyetê bacê ji seyîdan jî stand û wê qanûnê rakir. Piştî vê qanûnê navê vê gundê kire Vergîlî yanî yê ku bacê didin. Li vê gundê mezarê gelek şexsiyetekî navdar heye ku jê re tê gotin Seyîd Bilal. Seyîd Bilal ji nesla pêxemberê Îslamê ye. Ji bajaroka Kercosa Batmanê 25 kîlometre ku mirov hat, mirov tê gundê Bêcirmanê. Tirbeya yanî mezarê Seyîd Bilal li vê derê ye ku Seyîd Bilal Ehlî Beyt e. Ji nesla Resûlê Pêxemberê Îslamê ye û hatiye li vê derê li vir zêde bûye nesla wî. Li Batmanê, Nisêbînê, li Kercosê yanî li vê herêmê gelek malbatên ku xwe wek Seyîd pênase dikin yanî ji nesla Pêxemberê Îslamê ku hatine xwe wisa pênase dikin ji nesla Seyîd Bilal in herî tekezkirî Şecere, şecera Bêcirmanê ye ku niha Seyîdê Bêcirmanê li çar aliyê Bakurê Kurdistanê belav bûye.